Wek tê zanîn ji destpêka sala 2025 heta roja îro gelek guhertin û veguhertinên ku em bibêjin di nava em bibêjin him di Sûrî de him di Bakur û Rojhilatê Sûrî de him di asta Rojhilata Navîn û di cîhanê de gelek guhertinên siyasî çêbûn. Di nav van heqasê guhertinan de jî em bibêjin tekoşîna jin, berxwedana jin di kîjan astê de bû li beramberî hemû cûreyên tundiyê ku li ser jina dihat meşandin. Ruxmî heqasê tundî û êrişên ku li ser jina dihat kirin jî lê em vê jî bibêjin rastî berxwedana jin nehatî seknandin. Çi di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de be, çi di asta Sûrî de be, çi di asta Rojhilata Navîn û cîhanê de heger îro ro em binirxînin rastî bê navber kêlî bi kêlî em dibînin jin çawa tekoşîna di aliyê siyasî, di aliyê aborî, di aliyê çandî de, di aliyê rêxistinbûyîna xwe de di her alî tekoşîneke bê hempa dimeşînin. Lê ruxmî wilo jî me dît meselen îsal çiqase êrîşên taybet heger em behsa herêma xwe bikin Bakur û Rojhilatê Sûrî em bibêjin hîn merselên tundiyê hîn di nava em bibêjin herêma me de hîn heta astekê jî berdewam e. Çima ji ber ku hîn me xwe ji wê hişmendiya baviksalarî û desthilatdarî hîn xilas nebûye. Meselen tundiya malbatî, tundiya di nav em bibêjin kesayet, tundiya ku bi şêwazê ku jina qebûl nabe. Di heman wextê de êrîşên ku di herêmên me de çêdibûn taybet mîna meselen bibêjin berava Sûrî di aliyên çeteyên ku girêdayê hikûmeta veguhez mîna em bibêjin sahil di heman wextê di aliyê Durziya de ku ew jinê ku rastî revandin û tecawizê hatin kirin heta vê kêliyê hinek jin jî em bibêjin rewşa wan ne diyar be ka li ku derê mane. Di heman wextê heger em behs bikin jî di herêmê me yê ku dagirkirî di bin dagirkiriya dewleta Tirk û çeteyên wê mîna Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî û Minbic û her wekî dîtir ku rojane li wê deka binpêkirin hîn derheqê jina tê kirin. Kuştin heye, lêdan heye, revandin heye, tecawizkirin heye. Ev cûreyan jî rastî em bibêjin rojane em dibînin. Meselen li wan herêmana ku çiqase jin tên revandin, çiqase tên tecawizkirin. Lê ruxmî wilo jî em bibêjin asta tekoşîna jin di herêmên dîtir hîn zêdetir dibe. Ji bo ku em him tevahî jina azad bikin, rizgar bikin, hişmendiya civakê biguherin, hişmendiya malbatê biguherin, hişmendiya baviksalarî biguherin. Ji ber ku ev rastî heger ti tekoşîna xwe li beramberî vê zêhniyetê berdewam neke, em bibêjin em nikarin bibêjin êdî azadiya jin misoger dibe. Rast dibe kî heger em behsa 14 sal tekoşîn û xebatê jin dikin di Bakur û Rojhilatê Sûrî de, lê ev tekoşîn heta vê kêliyê nehatî seknandin. Berxwedaniya jina berdewam e, lê ruxmî wilo jî hîn jî em êşê û îşkenceyê dibînin. Ji bo wê jî ji me tê xwestin em hîn bêhtir rêxistinbûyîna xwe xurt bikin, tevahî jina rizgar bikin, tevahî jina bigihîne asta ku rastî divê ku tekoşîna xwe hevpar bikin, yekîtiya xwe ava bikin. Ji ber ku heger rastî îro ro yekîtiya jina neyê avakirin, ev êrîş û ev tundî wê hîn û hîn ser jina zêdetir bibe. Ji bo wê jî em dibînin dewletên desthilatdar, hêzên hegemonîk ji azadiya jin ditirsin, fikriya jin qebûl nakin, îradeya jin qebûl nakin. Lê li kêleka wê jî em dibêjin naa, îradeya jin heye, taybet jina Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi tevahî pêkhateyê xwe êdî pêşengtiya vê şoreşê kir. Îro ro pêşengtiya tevahî jinên Sûrî dikin. Ji bo ku em karibin bi hev re Sûriyeke azad, demokratîk ji bo tevahî mafê jina bê parastin, di heman wextê mafê hemû gelên Sûrî jî bê parastin û em karibin Sûriyeke nû bê şer, bê qirkirin, bê îşkence tê de hebe ku em bi hev re Sûriyeke nih demokratîk nenavendî ava bikin. Lê ji bo wê jî em her soza xwe bi wan jina nar nû dikin, em dibêjin em ê têkoşînê berdewam bikin da ku em wan herêmê xwe rizgar bikin, em wan ji wê tundiyê xelas bikin. Ji ber ku ev hişmendiya em bibêjin hêzên dagirker wek mîna dewleta Tirk û çeteyên ku pêv girêdayî ku van rojane heta vê kêliyê meselen êrîşê ku li ser herêmê me dimeşînin, li van herêmên dagirkirî di heman wextê de li ser jina dimeşînin, ji ber ku rastî hebûna jin qebûl nakin, îradeya jin qebûl nakin. Her dixwazin jin bê rol be, hebûna wê di civakê tune be, hebûna wê di malbata wê tune be. Lê îro ro dema ku jin dibînin li tevahî cîhanê guhertin û veguhertin çêdibin, rola jin heye, jin pêşengtiya şoreşê dike wek tevgera Kongra Star. Em çawa karibin tevahî jina hîn birêxistin bikin, hîn perwerde bikin, li beramberî heqwese êrîş û cûreyên ku tên meşandin. Ji bo wê jî ev rastiyek e, dewletên desthilatdar û em bibêjin ev çeteyên ku pêv girêdayî heta roja îro naxwazin jin pêş bikevin, her li pêşiya tekoşîna wê digirin. Wek Kongra Star xwe li ser esasê perwerdekirin jî xwe asta tekoşîna xwe bilind dike. Ji ber ku em dixwazin tevahî jin ku xwe perwerde bike, xwe zanist bike, xwe birêxistin bike. Dema zanista jin çêdibe, îradeya jin çêdibe, wê çaxê rola wê û avakirina civaka wê hîn zêdetir dibe. Ji bo wê jî dema ku em behs dikin, dema ku jin tê perwerda û tevlî perwerda dibe, rastî asta zanebûna xwe bilindtir dibe, hîn dixwaze tevlî kar û xebat bike, pêşengtiyê di civaka xwe de bike, di malbata xwe de bike. Ji bo wê jî ême wek Kongra Star perwerdeyê me her berdewam in. Hemû beşan de divê ku jin pêş xwe pêş bixe û zane bike. Yek jê jî ew bû rastî. ku em bibêjin heta niha belkî aboriya jin ne istiqlaliya wê tune bû. Wek Komîteya Aboriya Jin ku em bibêjin taybet ev komîteya me ji bo pêşketina jin di aliyê aborî de kooperatîfên taybet ji bo jinan ava dike ku çawa jin tê de kar bike, xebat bike, êdî istiqlaliya wê madî jî çêdibe. Ji bo wê demê jî erkê me yê sereke ê wê komîta me yê aboriya jin ew bû ku jina di nava aborî de hîn pêş bixe. Demeke em bibêjin wek rêxistina jin Bakur û Rojhilatê Sûriyê hazirtiya vê kir. Taybet piştî em bibêjin hevpeymana civakî ya giştî ya Rêveberiya Xweser hat îmzekirin. Nerîn û te em bibêjin tevahî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî hat stendin û ew hevpeyman êdî bû wek destûrekê ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe bi ser wê esasî bi rêxistin bikin û kar û xebatê xwe bimeşînin. Yek ji biryarê wê degmê me got em jî wek rêxistina jin, wek Kongra Star divê ku em jî hevpeymanek civakî ya jin ava bikin. Em bibêjin komîta wê amadekariya ku derketî ew reşnivîsa wê jî hazir kiriye, belav jî kiriye. Lê em bibêjin hîn hinek xalê wê serrastkirin jêr mayê. Û got ji bo ku tevahî rêxistinên jin ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi tevahî pêkhateye xwe ev reşnivîsa hanê bê xwendin jî di demekê de em bibêjin ne pir dirêj de êdî ev hevpeyman bê erêkirin û li ser esasê wê asta tekoşîna jin hîn xurttir bibe. Dema ku ev hevpeyman bê nivîsandin ev rastî em karin bibêjin mîna destûrekê ji bo jin êdî ev destûr ev hevpeyman ne tenê ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî wê jê sûd bigire ev hevpeyman wê bi bingeheke Ji bo tevahî jinên Sûrî, ji bo wê jî rastî em bibêjin ev hevpeyman wê berdewam bike heta demeke ne pir dirêj wê bê erêkirin, li hemî dera bê xwendin û bê erêkirin û li ser esasê wê em ê hîn bêhtir asta tekoşîna xwe bilindtir bikin. Divê ku asta tekoşîna me hîn bilindtir bibe. Yekîtiya me jina di asta Sûrî destpêkê bê avakirin. Dema ku me di asta Sûrî yekîtiya xwe ava kirin, em ê karibin bi hevdû re di asta Rojhilata Navîn de. Ji bo wê jî ji me tê xwestin em asta tekoşînê bilindtir bikin. Taybet ji ber ku em ana ber bi 25 ê Mijdara 2025 a jî derin. Ev roj jî rojeke cîhanî.